Ez însanhez im. Ji bo min însan esas e. Kurd dibe, Tirk dibe, însan be, medenî be. Ê min hûn fikrê min dizanin. Zemînekê modern, demokratîk, zemînekê medenî ya sivîl, sivîl, meriv sivîl bibe. Yani sivîl çi ye? Ji fikre hevûdu re meriv rêz bigire. Meriv awayê xwe îfadekirinê yê însana re hurmet bike. Vaya ji bo min pîvana herî bilind ya medeniyetê ye. Erê welle. Di demokrasiyê de astiye herî jor meriv rêz hurmet bigire ji mafê xwe îfadekirinê re. Li derekî mafê îfade xwe îfadekirinê tune be, li wê derê faşîzm heye, despotîzm heye. Kî çi dibê bila bibêje. Ji bo min pîvana esas kî dikare xwe rehetî îfade bike yan na. Pêşî li xwe îfadekirinê digirî, arkadaş tu faşîst î. Dîrekt. Ji bo min pîvana esas ew.